Werim cem Mihemed Beşar cem mîvanê xwe peyamnêrê me li Dirbêsiyê Mihemed Beşar mîvanê min e. Mihemed bi xêr hatî ez dixwazim bi kurtî be jî tu behsa roja girtina xwe bikî. Ez di 23 Nîsana 2014 de hatim girtin. Demjimêr nehê bi şev ji nav bazara bajarê Dirbêsiyê. Piştî ez birim cihekî nêzîkî deriyê sînorê Dirbêsiyê. Ji demjimêr 9:30 de çavê min girê dan, devê min girê dan, destê min kelepçe kirin ji paşî de. Ez xistim otombîlekê, ew ê got dajot bi zimanê Tirkî daxivî. Tirkî? Tirkî daxivî. Stranek Mihemed Şêxo ji mir wê xistibûn a got gava ez mirim. Ha yani yani em te dibin mirinê dixwazin dixwazin vê vê mesajê bidin. Min xwe yani yek ji wan kesê Mihemed Şêxo ji dengî hez dikim. Min rapor Te fîlmeke belgesel jî belgeyî jî li ser Mihemed Şêxo. Stran ser gora wî jî hatî nivîsandin gava ez mirim yekê kêfa min Çend cara ew stran dubare bû, çavê min girêdayî û ji xwe berî em têkevin rê de ez li cadeyê Dirbêsiyê gerandim ji bo ku ez nizanibim berê min dikeve kîjan riyê, Amûdê, Serêkaniyê, Hesekê ji bo ku ez nizanibim ka berê min li ku ne. Min baş bala xwe dayê ji xwe ez xelkê Dirbêsiyê me bihost bihost ez wê nas dikim. Paşê min nas kir ku em ketin riya Amûdê û Qamişlo. Piştî em gihan Amûdê li gor demê ez bawer dikim sê çar stran hatin gotin em gihan Amûdê. Li wir ez xistim zindaneke bi erebî dibêjin înfîradî. Min nizanîbû ew zindan înfîradî ye. Min serê xwe min nikarî bi destê xwe jî bidaye destê min ji paşî digirêdayî bû. Min serê xwe da deriyê Hisin min dît deriyekî baş asêkirî çengela wî Pencereyek gelekî biçûk hebû li gor min dît hema bihostek bihost û nîvek ew jî derabekirî bû. Dengê wan dihat min. Dengê min jî diçû wan. Ba wan kir min got werin hema piçekî eva devê min sist bikin piçekî çend saet e ez nizanim bi rastî min nizanim demjimêr çend e. Bersiv nedan. Piştî wê bi çend saetan derî hat vekirin. Du kes hat ez birim. Xistim seyarak dinê de. Em min nizanîbû berê min dan kî de. Ji ber ku piştî wê ez giham cihekî zindanek wanî veşartî bû. Nav navendekê YPKê bû lê beşek jê zindan bû. Ew zindan bi xwe jî yek ji zindanên veşartî yê ku ne rojnamevan ne şandê mafê mirovan Ne serdan ne malbat serdana girtiyan dikin di wir de. Kesek nikare, kesek nizane, nikare ku ew zindan. Kes nizane ku ew zindan e. Ji xwe dema ez girtim piştî wê malbata min, dost û hevalê min min pirsî digot ne li cem me yî. Heta çend rojan digot ne li cem me yî, piştî wê got cem me. Piştî ez giham wê zindanê çavê min vekirin, destê min ê kelepçekirî vekirin. Got tu bi xêr hatiyî. Te nas nedikirin kî ne? Min nas nekir kî ne. Ez birim qawişekê, em dibêjin qawiş, zindanek wa nêzîkî li gor min blokê wê ji mart derket 4 mitro ama 4 mitro nêzîkî 4 çara de bû. Baniyê wê tune bû ji xwe û berê wekû avahiyek kevin bû, baniyê wê bilind bû, min dîwar ava kiribûn. Min wan hejmar çend kes in nêzîkî 18 kesa bûn. Kalek pîr e wa bi zilamkî bi emer mezin bû rabû got tu bi xêr hatî. Min got saet çend e got saet çar e. Min got em li ku ne got tu li Qamişloyî. Belê. Sê rojan ez dibirim du roja yani heta roja siya bû du caran ez birim tehqîqê çavgirtî. Tehqîqê de çi dipirsîn yanî li ser Rûdawê çi digotin dixwestin çi Piraniya piraniya pirsên wan li ser Rûdawê bû. Ew ji xwe di her demê de goyekî digirin tometên din jê re dirust dikin. Ew ê tirsînin bi tiştnî mezin yanî peywendiyê we bi Îsraîlê re heye, peywendiyê we bi Amerîka re heye. Ev tiştên wisa ku her demê berê dihatin gotin, niha jî li cem wan di zindanê wan de ji xwe dihat gotin. Tehqîq bi kurdî bû, tehqîqê jî çavê min girêdayî bû. Heta cara di dua ez birim tehqîqê yekî YPK'ê ji yê din pirsî got ji bo çû hûn çavê girêdin. Va yê DAIŞ cemê yê Cebhet Nusra çavê nayê girêdan. Got ne karê te. Çi ji te xwestin Mihemed? Tehqîqê de tu çawa kar dike, tu ji bo çi wî karî dike. Ji xwe tohmeta girtina min jî wekû girtinek plankirî bû ji bo wê. Dostekî me yanî hatiye ji Tirkiye bi rengekî fermî hatibû. Deriyê Dirbêsiyê derbas bû. Xwe xelkê Helebê bû. Hevalê hevalekî min ê Qamişlo bû. Ez çûm pêşiyayê got çawa wî kesî nas dikim got ez wî nas nakim ji xwe dostê hevalê min e wekû erkekî ez çûm pêşiyayê pêşwaziya wî bikim bînim cem xwe. Ji xwe qaçaxî nehatî yanî di riya fermî deriyê Dirbêsiyê re ji Dirbêsiya Serxetê hatî binxetê. Hiccetek bû yanî ew bahane bû. Belê ew bahaneyek bû vê dawiyê min nas kir got bahaneyek e bi tenê dixwestin ji ber ku naxwazin rast û xwe bi rengekî yanî rasterast Rojnamevanekî yan jî siyasetmedarekî bigirin bi wê tometa karî wî bikin tomet ji wî re. Berî girtinê tiştekî amade dikin, planek tê amadekirin ku ev kes divê çawa bê girtin. Tu mecbûr bûyî êdî dev ji kar berdî? Belê ez du roja piştî girtinê tehqîq hebû bi dawî hat roja siya fermandarekî YPK'ê hat got kê te anî vir? Got ji xwe ez nizanim ma çavê min girêdayî, destê min girêdayî ez hatime vir. Got şaşiyek çêbûye. Em got baş şaşiyek çêbûye divê hûn min berdin. Got na çend rojê din îştî li cem bûn. Ez şeş roja mam. Belê. Pişt re te êdî dikanek vekir Mihemed dixwazim biyanî. Tu mecbûr bûyî dev ji karê rojnamegerî berdî? Ez derketim, ez derketim ji xwe piştî şeş roja me dî ew nûçege saziya navdewletî ya nûçegehanên bê sînor raportek derxistî wekû berevaniyê di ber me de. Yekîtiya Ragihandina Azad di wê demê saziya fermî bû ya ku ruxset dida rojnamevanan ji bo karê xwe rojava bikin. Li wan vegerand bersiva wê saziya navdewletî da got Mihemed ne ji bo karê rojnamevaniyê hatî girtin, ji xwe ewî karê bazirganiya mirovan û qaçaxçîtî dikir. Min jî bersiva wan da bi daxuyaniyekê min got ji xwe hûn baş dizanin qaçaxçî kî ne, girêdayê kê ne baş dizanin got min ji bilî karê rojnamevaniyê ti karê din nekiriye. Piştî wê hevkarê me yê Qamişlo diçûn ruxseta me nû dikirin got êdî em nû nakin ji bo wî. Ez jî naçar bûm yanî got dev ji wî karî berdim min ji xwe re dikanek a wek bê koktêlê û asîr û tiştan. Gelek spas Mihemed baş bû ku tu sa saxlem û selîm filitî. Gelek spas Mihemed Beşar peyamnêrê me yê Dirbêsiyê niha jî li navendê Navenda Tora Medyayê ya Rûdawê kar dike. Gelekî spas. Zor zor spas.